Berî du salan hejmarek xortên ji Kobanê bi qaçaxî çûbûne Libnanê, ji Libnanê çûbûne Lîbya, ji Lîbya derbasî Cezayirê bûbûn ji bo ku xwe bigihînin Ewropa. Li Cezayirê ew xort yan jî ew gencên ku çûbûn bûn du grûp, hewl dan derbasî Îspanya bibin. Grûpekê karibû xwe derbas bike, derbas bûbû, gihîştibû Îspanya lê grûpa din ji aliyê hêzên emnî yên Cezayirî ve hatibû girtin û polîsên Cezayirê jî ew dersînor kiribûn, şandibûne Nîjerê. Wan kesan careke din hewl dan vegeriyan Cezayirê, xwestin dîsa ji wir derbasî Îspanya bibin. Çê nebû. Di sê meha heftan sala 2023 de ew grûp dîsa ji aliyê hêzên emnî yên Cezayirê ve hatibû girtin. Lê vê carê ew xistine zindanê salekê hukm xwarin. Berî mehekê hukmê wan xelas bû lê ew xort hîn di zindanê de ne serbest nehatine berdan. Ew ji zindanê şandine cihekî din û biryar dane ku wan bişînine Sûriyê. Delîl Elî birayê girtiyekî li Cezayirê ji Kaiser Lautern ji Almanya mîvanê min e. Bi xêr hatî. Delîl destpêkê dixwazim bizanibim birayê te niha li ku derê girtiye tevî xortên din? Şev baş mamoste. Birayê min li Cezayirê niha nêva grûpê hana ku hatine girtine şeş însan in. Ji yek birayê min e. Vana berê careke muhawele kir hatine girtin 20 yan 25 ya kirine hepsê çekirine hudûdê Nêje. Aha. Talê dîsa dîsa vegeriyan dîsa vegeriyan muhawele kirin piştî di sê mehan dîsa xefr sewahlê Cezayirî ewna girtin. Ewna girtin piştî meheke di diyan ti xeberî wan tune bû. Me rabû ji wan re muhamiya girt. Baş e. Hetanî şeş mehan ti xeberî wan tune bû. Elmuhim rîsalene ji me re dişandin, digihîştine me, me zanibû sax in. Muhamê me re got, hukmî xwe salek e, ez ji we re hukum şeş mehan kim, nikan bû, rabû dev jê berda. Elmuhim saleke xwe jî qediya, bi me re şor nekirin. Terhîla hepseke din kirin. Terhîla hepseke din kirin. A pênce robê, salek û pênce robê di hepseke din dane. Her di sê riyan carekê me re telefonê şûrê dikin. Dibê me terhîl nakin û me ber nadin jî. Dibê bajarî wê Sûriyê na herbe me naşîne wê derê wina li cem me bine û hetanî bajarî we çêbe em ma bişîne bajarî we ye. Nabêjin rewşa wan li zindanê çawa ye? Wê sale de zehmetî pir dîbûn. Dibê xwarin tune bû. Dibê pere ku digihîştine me, me ji xwe re dixwar. Dibê pir çetin bû. Bes pênce ro bû ketine vê hepsê dine ye. Yanî wadeyê wan baş e niha. Çima şandine wê hepsa nû Delîl? Şandina hepsa nû ye elasas ku terhîl bikirana. Berî saleke înakê şandine wê derê, înakê tê de man elasas terhîl bibana. Terhîlî ku derê kiribana? Terhîla hudûdê Nîjer bikirana. Ha dîsa berê çûbûne Nîjer, berê şandibûne Nîjer? Berê sal berî berî sala çûn carekê hatine girtin terhîla hudûdê Nîjer kirin. De niha jî terhîl sekinan de wan naşînne. Hinek ku Mexribî li cem wan bû terhîl kiribûn, Surelî jî cem xwe hiştibûn. Û dibê em kiya bişîne bajarî wê û got hinek ku dene Surelî jî wîne cem me. Yanî ededê Surelîyan cem wan çikî zêde bû. Baş e, niha hukmê wan xelas bûye. Hukmê xwe xwarine, şandine zindaneke din. Te got birayê te û şeş kesan in, ew şeş kesên din ji ku derê ne? Birayê min û pêncan in. Tevî birayê min şeş kes in. Ji ku derê ne? Her şeş ji Kobanê ne. Ji Kobanê ne. Aha. Dixwestin biçin Îspanya? Dixwestin biçin Îspanya rê. Baş e, we çiqas pere meselen birayê te çiqas pere da qaçaxciyan, çiqas li birayê te hate mesrefkirin? Walla mesref pir çû, ê hetanî Cezayir dorê heşt hezarî wan çû. Ez xwe ez jî bon re bûm, ez berî wan derbas bûm hatim. Aa, tu çawa çûyî deqakê? Delîl, tu jî li Cezayirê bûyî? Ez jî li wê derê bûm, em bi hevdeh re hatin. Salek û deh meha min niha li Almanya bûne. Tu çawa çûyî Almanya? Ez berî ez bi Qarbê Behrê re derbas bûm. Tu çûyî Îspanya, Cezayirê? Ez çûme ez çûme Îspanya, Îspanya teyarê ez hatim Almanya. Aha. Birayê te jî dixwest bi wê rê bigihîne, xwe bigihîne Almanya. Erê, birayê min û hevalê xwe bûn, ewna hatine girtin. Çima muhamî dev ji wan berda? Mihamî nikanbû, mihamî tê de şixulî perê xwe jî standin, got ez belkî hukmî wan bi şeş mehan kim, ê nikanbû. Piştî şeş mehan got ez êdî nikanim kê vana li min salekê rakevine. De hîcar salekê raketin zirar nake, yanî wan bernadine, dibê kînga bajarê we çêbû em we bişîne wê derê. Wê di zindanê de bin heta rewşa Sûrê baş dibe? Erê, heta rewşa Sûrê ku baş bibe wan bişîne wê derê. Dibê em ti deran nikana bişînin. Hûn di Lîbya re hatine, Lîbya jî herb e, em nikana bişîne wir jî. Hûn li cem me bin heta bajarê we çêdibe. Kesekî din ji xeynî wan li wê derê girtî heye? Ji xeynî van her pênc her yanî xwe birayê te û şeş xort. Birayê te û pênc. Erê me re sûre dikin, dibê sûrelî hene. Aha. Wetayê wan di zindanê de, rewşa wan di zindanê de çawa ye? Vê zindanê de niha baş e, bes a berê salekê tê de man yanî zehmetî pir dîbûn, çetin bû. Xwarin kêm bû, nisa ketibûn. Daxwazeke te heye Delîl tu bêjî? Spasiya te dikim ber ku we derfet da me qena Rûdawê. Ez ez dixwazim dengê me hikûmeta Kurdistanê gînin, bi Serok Mesûd Barzanî gînin, munezema însanî gînin ku va zarokan ji me re vegerînin. Gelekî spas. Delîl Elî birayê girtiyekî li Cezayirê ji Almanya mîvanê min bû. Sağ ol, spas.